Dem baş temaşavanên mijarok û mêvanek di bernameya mijarok û mêvanek dîsa borenin becereye em ê berê xwe bidin Ewropayê û bi taybet jî berê xwe bidin Almanyayê. Ji hiştê çile heta niha gelê Kurd li dijî êrişên Heteşê û Daişê û komên girêdayî wê yên li dijî Rojava li ser piyanin çalakiyan derdixin. Bi taybetî di rojên dawî de li Almanya û bajarên Almanya jî gelek çalakî tên derxistin. Yekirdarî van çalakiyan em ê bi hevalê xwe efserokê kon medê Birêz Kerem Gök kirbaxin. Birêz Kerem Gök dembaş. Ben baş Slavores. Slavres. Serî de em dixwazin di rojên dawî de çalakiyên ku li Ewropayê taybetî ji Almanya zêde bûnin. Hinekî hûnkar qala çalakiyên li Almanyayê li kişan bajaran tên derxistin, di çi çerçevê tên derxistin, kî beşdar dibe û bertek û nerazîbûn çinin her wiha peyam çinin. Navak her serokatiya Konfederasyonu Civakên Kurdistanê li Almanya ango kolmet Belê. ji bo vê derfetê em keda we jî pîroz dikin. Dêsa em di serî de berxwedan û sekna gelê Rojava ya bi rûmet silav û minnet û hirmetê xwe pêşkêş dikin. Dêsa di şexsê civaka Kurd ya li Almanyayê bi giştî seranserê cîhanê di vê pêvajoya ew qas qirêtîk de xwedî derketina li nirxê kurdewarî em wek Kurdekî wek xebatkarekî sazciyekî Kurd dêsa kêfxweşî û hirmetê xwe ji sekna gelê Kurd bi giştî re di şexsê civaka Almanya'da parve dikin. Yani di şeşê çile de bi êrişa her du taxên Helebê Şêx Mesûd Eşrefî Belê. yani di wê derê de wisa bertekeke bi giştî derkete pêş. Yani her Kurdek di alî vicdanî ahlakî de aslında bêzarî hesizek doğan di şeşê cotmehê de xweda xuya kirin. Em Belê. bêjin berê niha em bêjin Kurdên ku di warî bîrdozî de cuda difikirîn ji xwe re wek em bêjin esas girtina hin rêvebera, hin rêbera, hin xeta cuda girtin, kesên em bêjin bawermend, kesên liberal, kesên sosyalîst, kesên civakî, kesên apolitîk, heta kesên Kurdên ku em bêjin pir zêde ji dagirkerî jî ne aciz wisa duyî milê de ji jiyana xwe şexsî mêzekirin, jiyana şexsî wek şexsî nêzîkbûn, malbatî nêzîkbûn tiştekî ez çima balê dikişim ser tiştekî bi rastî ez wek şexs Belê. sosret bû ecêb mam her Kurdek de hesîk çî bû. Yani wek însan vicdan du taxê dorpêşgirî em bêjin van çetên wisa bêser û ber bihovane ev zulüm vicdana insana xisa nav lûvî tevgerê acizî li wê derê derket pêş. Belê. Fakat heta astekî sankî şerekî wisa parçeye wisa bi giştî teqandinek di nava Kurda da çêne bû bi taybetî li Almanya. Fakat 18 Mehê piştî ku hevdîtina ku li Hewlêrê hate pêkanîn û êrişê bi giştî Rojava da pêşiya xwe di Almanya em bêjin wek hin ciyê navendî meriv dikare bêje ciyê ku Kurd pir tiya jiyan dikin Köln, Dortmund, Hannover, Hamburg, Berlin, Stuttgart, Frankfurt, Mannheim. Yani merivana bêje di serî de ev feqet seranserê Almanyayê û Belê. seranserê Ewropayê. Li her gundekî ku Kurd lê jiyan dikir. Mesela hene dever henin me tu wextî di wê derê de xebateke rêxistinî nede meşandin. Tu meclisê me, komînê me, komisyonê me, komîtê me, karûbarekî me rêxistinî tune ne. Yani bê rêxistinîna Kurdî derê gundekî piçûk em bêjin sed ket sûd keseye. Ez viya dikarin te ra bêjim em seranserê Almanyayê Belê. hemû gund navçe bajarê Almanyayê rabûn ser piya bertekî xwe û hêrsa xwe nîşan kirin. Ji 18 Mehê heta roja îro ev teqandina bi heybet ev derketina qada û korona pêr bi pêr roj bi roj heta roja îro hîn zêdetir dibe. Belê. Duê rojê heta niha bê navber bê em bêjin sistbûn di milê civakî da gel li ser piyane di şexsê Rojava da tedî xwedî li Kurd û Kurdistanê li nirxê xwe
dertê em dikarin wisa bêjin. بله باشه به تایبەتی لە ئەوروپای یعنی ji xenî Kurdan em dibînin ku dosên Kurdan jî yên ji beşên cuda ji nasnameyên cuda ji baweriyên cuda jî tev li van çalakiyan dibin ew hûnbertekê wan çawa şîrove dikin yani Kurd bi hesê kurdewariyê bi ruhê neteweyî derdikem kolana lê ev dosên Kurdan hêza xwe ya jî bertekê xwe ji ku digirin Em wek Kurdekî nêzî meselê dibin, yine mesela axê, mesela mal e, milk e, em bijin Kurdî dibêjin mesela xîretê, şerefê, namusê. بله Fakat Avrupî pişek daha paradigmasal û bîrdozî nêz dibin. Wek însan mirov, wek pîvanê zulmê û maf û nemafiyê nêz dibin. Ha bi taybetî di piştî şoreşa Rojava bi taybetî berxwedana li Şengal, Mexmûr, Kobanê bi Rojava giştî da wisa karakterê tevgera azadiyê milê wî pîvanê wî jiyanê milê wî bîrdozî pişekî daha zelaltir bû. بله Mesela heta wê demê jî em demeke dirê 30 sal nîzî 30 salê li Ewropayê jiyan dikin. Heta wê demê jî gelê Ewropayê pir yani yê dixwendin yê lêkolîner netê da firqa em bêjin Kurda em bêjin sîstemên dewletên wek Tirk, Fariz, Ereb mantiqî wanê dagirkerî pir ji hev cuda netkirin. بله Piştî ku em bêjin ev hêzên dagirker bi çetê cihadîst xûnxwer wisa ji bilî kuştinê xûnrijandinê tu tiştî dinê jiyanê fêm nekin nêz bûn û tabê teqîn jî li Ewropayê çêbûn hewcetî din lêkolînekî çê bikin. Di بله wê demê de çanda Kurdî bi taybetî paradigma rêbera po ya ku li ser esasê netewa demokratîk nêzîkbûna wî ya jinê, nêzîkbûna wî ya mafê mirovan, nêzîkbûna ahlaqî pêwîstî dîtin ku lêkolîn bikin. Yani gotin du hêz hene li hemberê hev şer dikin. Wê demê ne بله weke. Kurd dema li hemberê Daişê şer kirin gelek Ewropî wê demê pêwîstî dîtin fikir û ramanê rêber a xwendin. Dema بله fikir û rêber a xwendin gotin em van fikra ji welatê xwe jî dixwazin ev sîstem welatê me jî bê ava kirin. بله Yani ne tenê heyranê em bêjin Kurdan ne mesela tenê zulmê ye mesela em bêjin duwarê îdeolojî da vê xeta jiyanê vê pîvana jiyanê rastir dibînin ji bo vê bi rastî car cara di gelek bajara da hejmara Almana ji me zêdetir e. يعني Ama امکان بیشتر و پارادایگمای جبو خوشی اساس دکرین و ایریشال دیجی و پارادایگمای دمان نمیده وکی ایریشال دیجی فرانسه پاراستنا نرخ مروباهی بناسه mesela ez via kurtasî bêjim via wisa digin destna Rojava Amerîkayê cuda ye. بله Dixwaze em bêjin dakirkerî pêş bixe em bêjin hêzên şerekî desthilatariya li hemberê hêzên navnetewî Çîn, İran, Rusya dema vê şerê de meşandin hemû nirxê mirovayî binpêkirin ji xwe re mibah dibîne. بله Yeke yê Tirka em bêjin paradigma xwe li ser yekdewletî, yek ziman, ser faşîzmê, ser yekperestiyê ava kiriye ji bo yeknetewî ku lingê wî biedrîne hemû mafê însana mirova binpêkirin mibah dibîne. Ji xwe yê mesela HTŞ û Daişê vana bi rastî bi şeklê xwe însanin feqet ehsasê xwe, hestê xwe, mêjiyê xwe, cewherê xwe ji bilî kuştinê xûnrijan tişkî fêm nakin. Feqet di noktekî da nokta ku tenê ba hev bercewendî wanê ticarî siyasî dema dibe qirêj dibin yek divê derê de tişek dertê holê. بله Divê derê de kapitalist modernîte yani hişmendiya wî dertê holê ev çi ye ji bo ku emrê xwe dirêj bike ji bo ku desthilatariya xwe tesîs bike pêş bixe pêwîstiya wî em bêjin bi manîpülasyonê heye ji bo vê jî dibe civak nebin civak perçe bibin. Ji bo vê di warê çanda, ziman, netewa da nakûkiya hûr dikin, faşîzmê har dikin gelab hev di neşkênandin. Di heman demî de bawerî ji ber hesasin ol, mezheb duwar da desem nakûkiya Kurd dikin Şiî, Sunî, Êzidî, Sunî, Elewî, Durzî, welhasil Yahûdî, Xristiyan
Olal hembere hevdû şer dikin ji bo civak بله parça bibe şer didin meşanê paradigma rê berapo ya netewa demokratîk van nase demê şerin. Divê meriv dikare cuda bifikre ama hevdû qebûl ke bi hevdû re jiyan bike. Dema meriv grubê em bijin çepkir, sosyalîst yan jî civaka Alman bi me re dertê kolana bi vê zanebûnê dertê alîkî da sistemeke ser xûnê şer dixwaze xwe de jiyan kirin بله alîtîna jî sistemeke ku li ser aştiyê îstikrar aramiyê divê zanebûnê da dertênê dengê xwe bilind kirin heta çin rojava dû warê de şehîd kevin canê xwe jî didin ew qas ciddî ne mesela divê warê de ew qas stratejîk jî nêz dibin. بله شواش بروی کیجی وکی ایریش آلدیجی آخیز لتر وکی ایریش آلدیجی فکر و رمان و مدل جواکا آشتی دموکراتیک بناسد که باشه نها خویای کو چالاکی دندریج بردام بکن و متیج تل درخستن دوان میتینگان دی دوان مشو خو پیشاندان دی بیتر کشان پیم داد که پیش هلوستک چوا داد که پیش سگنک چوا داد که پیش Ya birasê ez yani hingî min xwe fêm kiriye fêm nekiriye ez xwe Kurd hîs dikim ew zulm û dagirkeriya li ser Kurda Kurdistanê hatiye meşandin kurayî me bando kiriye yani kêm zêde hem de aliyê pratik de hem jî de aliyê hesta jiyana me wisa herike fakat cara yekemîn em hestekî cuda hîs kir. Ez belkî hemû Kurd jî wisa hîs kiribin. بله Yani di alîkî da hundirê me xûn digiriya ji ber piştî ew ka ked û berdêl êrişeke ew ka namerdane êrişeke ew ka em bijin li dervê pîvanên dostaniyê mirovatiyê dervê çandî dervê exlaqî êrişeke ew ka bê exlaqî ser Kurda da hatin her çar parçeyê Kurdistanê Rojava, Rojhilat, Bakur, Başûr û hemû olê mezhebê Kurda Êzidî, Elewî, Müslüman, sosyalîst, nebawermen yani beyê ku îdeolojî, fikir, perçe em bijin wisa tedî sistemê ji ber Kurdistan dagirkeriye em milletekî metîngerin bi rihê me fikrê me ve Kurd hatiye lîstinê. بله Kurda helwesteke wisa kurdewarî derxiste holê. Yani helwesteke netewî, rihekî hevgirtî û netewî, zanistîneke netewî. Her Kurdekî hîs kir ku ev êrişa li ser Rojava li ser pêşeroja zarokê wî ye, li ser pêşeroja çanda wî ye. Ev her êrişeke ku dewleta Tirk bi hevkariya bermayê Daişê heteşê ku bi encama pazariya li ser jiyana Kurda hêzên navnetewî her Kurdekî hîs kir ku ev êriş naşibe êrişên dîrokê yê berê بله li ser hebûna kurdewarî ye. Ev hîs, ev zanebûn, ev ast ku dema bi hevdûra deketine kolana sloganekî bêyî ku rêxistinkirî, bêyî ku mesela rêxistin yeke yeke gelê Kurd yeke bijî yekîtiya gelê Kurd bijî Kurdistan yani xweza ev sloganana derketine pêş ev jî hem moral dame hem jî duwarê hestiyar da bandor li mirov dikirin. Wek Kurdekî ez bi rastî divê بله pêvajoya da hem moral girt hem jî bandor bû. بله يعني براسي اف سلوغانا كو الحمو باجارا الحمو قطان تي برسكرين نشان دكو ايدي الكرد الكيد ريجيوني هبن هسيوي فكراوي رمانوي يكي و بيك هلوسي تفديگره باش دماكو يعني پیمان روزانه 3 سال بري هات مذكرين دكوتن كرد نيك بو ايدي بوردم او پیمان یکو خوازم به پیمان نو بکشی ایدی هلبستا کردان و سکنا کردان دزانن اولگوری گاواتا بیجه نبسا؟ Ya ez vê bawerî dame dema êrişa li ser Rojava hate kirinê dagirkerên Kurdistanê yani hevkarên
dagirkeriya Kurdistanê wek Lozanê ku 100 sal berê dêsa em bêjin Kurda bê statû, kole, bê mav, bê heq bihêle li ser vî pîranê xwe li ser vî biryarê xwedan bi vê hişmendiyê nêzbûn tiştekî hesab nekiribûn gor fikra min. بله Wan fikirîn Kurd 100 sal Kurdê berê ne ya da 20 sal Kurdê berê ne. Mêze bikin 2014 şoreşa Rojava da heça parçeyê Kurdistanê divê astê da nebin. بله Belkî em jî şaşbûn. Gel بله rêxistin, siyasetmedar, rewşenbîr jî belkî divî warê da şaş kirin. Ew pêla ew bayê ku wisa dabûne pişt xwe bi taybetî siyasetmedarê Tirk wisa bi kibîr, wisa jordahatî, wisa bi dijminîke bi kîneke kûr û wisa em bêjin ne gorê hiqûqa cîrantiyê, miroviyê nêz dibûn wan qedandina Kurda di mijî xwe da temam kiribû. بله Feqet hevgirtina Kurda, yekîtiya Kurda ku gel êdî nehîş ku sazî rêxistin partî bikeve navbera wan nirxê Kurdî, navbera gel û yekîtiya Kurda wek okyanus, wek behr, wek derya ku herikî hemû em bêjin bercewendiyê malbatî, partî, şexsî ku teqandina gel viya ji holê rakir hem partiyên siyasî Kurd divî warê da em bêjin ew kirin matmaya hîştin ama di heman demê da dijminê gelê Kurd jî şok kirin. Ez viya dizanim mesela ev êrişa niha li ser Rojava nod û heşta da ji mesela dema komplo li ser rêberê gelê Kurd rêber Apo hate pêkanîn wê demê hedef rêbertiya gelê Kurd girtin بله bû Tirka digotin serhildana 29 hemîn serhildana ku digotin wek Bakurê 29 hemîn tevgera azadiyê bê rêxistin bê serokatî bê mêjû bêrin rêxistinê tune bikin. بله Feqet li ser partîkî bû. Feqet îro êrişa li ser Rojava ne li ser partîke li ser netawa Kurd e li ser hemû Kurdistaniyê. Yani Kurda li ser rûyê dunyayê tunekirine yani biryareke qirkirinê ye ne Rojava tenê başûr bi giştî heta yê li Ewropayê jî dî xwe ewlehî da nehîştin ecim Kurda dema zanebûna Kurda viya fêm kir em hatibû vê astî hîs kirin û li hemberî viya pertekdan anha jî em nêze dikin pêla em bêjin dagirkeriyê yê wisa digotin em ê Kurda gişt qir bikin بله hatiye şkênandinê astekî da gelê Kurd bi berxwedana xwe da sekinandin. هوا كلام نام بكلام بيجن يعني شو جالك جانجي داخوانيا دي هم سياسة مدار هم هنرمند روشنبر نفسكار و جالك كسن كرد شو تجبرين هوانيزمان دبي كرد نكردين بري ادي بوان çarakiyan yani evj gotine derket pratiki yani de pratiki cihad ditin ku Kurd hem de Ali ittifak edin ne Kurdin bereni yani betir ittifaka xo Kurd kırın yektiya xo Kurd kırın hem işte Ali koy derketina paradigma edici yani veci ani zaman Bartkim ev duhezin sedema serildanan dibiyek yekje heza ku hoş paradigmayı digre paradigmayı rebere gerek kurdu ber Abdullah Öcalan o heza deji heza ku hoş netawi u parasına axe digre yani kurda varya ku axe be gredayı ev her duhez dibi sedem ku edi ev pelem ku le tabahi cihani pelav dibin iş kobani jî derbas kir yani me got kobani çar Ali Kurdistanê hatin kobani xwe derketin لأن ببینیم که بنا هین پیلاوی فراتر بیه باشه دفرد امناجی بیجن به تایبەتی yani em iş derve Almanya'yı hekim beri xubin rojavaji hum karın vanaj binirxinin dorpeça Kobani İro 2014 de Daesh bir kesiye ve ne gire dahi bu yani keseki bawa ki fermi pişgirine dahi وەکی رەخسنا تەرۆر پێ ناسەتکردن لە ئەم دەبین کو هەتاشە ناوێ خۆ گواردیە جلێ خۆ گواردنن و bi navê dewletekê êriş dike başê û di pêncê çile de jî pênc û şeşê çile de jî li Fransayê peymanek hat îmzekirin ev em mirov dikare wekî berdama komple duyemîn pê nasê bike ev êrişa dijî gelê Kurd
e, ya hevalê birêz bi rastî yani 100 sal berê peymana Sykes-Picot di navbera hêzên dagirkerê Kurdistanê stratejî û hêzên ku wek xwediyê cîhanê dîtin di navbera wan da Kurdistan hate perçekirin. Kurdistan bi statû hate hiştin. Kurd bi mafê xwezayî hate hiştin. Zulmeke, bi mafiyeke yani dîrokî li wan hate kirinê. Ji ew roj heya niha em bêjin ji serhildana koşkirî ya Şeyx Saîd ya Seyid Rıza ya Kazi Muhammed ya Sunko Şikaki Şerefkendi Kasımlo yani ya Başûrê Kurdistanê ji Melih Mustafa Barzanî bigre em bêjin heta xwîbûn yani heta dagirkeriya em bêjin Efrînê heta em bêjin qetliyama Roboskê heta kimyasalê ser gerîla hatiye بله pêkanîn û di vana da hin nokteyên werçerxê cîhanê ne dîrokî ne kompla li ser rêbertî jî di van momentên dîrokî da giştî da tu mêzet kî hêzên statûkoperest û hêzên navdewletî dema bercewendî wanê siyasî ticarî dibin yek dikarin gelan bixne qurbaniya bercewendî xwe qirêj بله yê siyasî yê ticarî mixabin sîstema cîhanê eqa bi ahlaqe eqa ji nirxê mirovatiyê ji nirxê demokrasiyê ji nirxê dadweriyê eqa bênesîb e eqa bêpar e eqa dûr e ev dorpêça Kobanê yekemîn em bêjin dema Daişê êrişê Kobanê dikir melvê derê me kar û xebat kir me gelek em bêjin sazî dezgeh rêveberiyê Almanya re ji wê demê jî me hevdîtin dikirin her kesê digot van kesana ji bo kuştinê hatine motive kirin بله kuştina insana ji bo xwe wek marîfetekî wek serkeftinekî dibînin û dema insana dikujin tu ehsas tu hes van ra tunene vana yek çizgî difikirin ji birî fikrandina cihadîst insanê dinê hemû kuştina wana mübah dibînin بله û radîkalin viya jî wek emrekî îlahî ji bo xwe dibînin va jî xetereke ji bo xristiyana xetere ne ji bo Yahudiya xetere ne ji bo jina ji bo insanên liberal ji bo hemû civakê ji derdê xwe xetere ne insanekî ku bi cenaze bilîze ku bi guh çev qelbê insana bilîzin ji hevalê xwe re jî xetere ye vana wek xeteriyeke di hemdemê ya herê lûtker dîtin ji bo wî digot hûn mafdarin بله ha me jî dûyî warê da em wisa difikirî tu bêjî nebêjî bawerîk jî çêbibe niha piştî 14 sala 15 sala şûn da kesê endamê wê ku wek terorîst bi nav dikirin heta ji bo bêgirtinê pere dabûne em bêjin ser navê wî ser serê wî perwerde kirin rêxistin çêkirin çend hev rêxistin kom kirin Tedî navê paxişiya Şamê lêkirin heyeta paxişkirina Şamê heyetê tarêrî Şam lêkirin û anîn ser Şamê roja anîn ser Şamê me zane vana yani bi vê xetê re bi hev kirine van hêdana projeke de hatiye amade kirin rojeke van pêwîstiya wan bi şer û pevçûn hene yê xizmeta bercewendî hêzên navdewletî bike yê xizmeta faşîzmê bike yê xizmeta şer bike jî ev kesê divê ahlaqê divê zanistî danin ji bo wî ew civîna li Parîsê hate li darxistin li pey wî êriş hate kirin ew qa zû mobilîze kirin kurdîne kirin rêxistin kirin êriş kirin ne pêkane 14 sala wan hêza êrişê Şeyx Mesûd Eşrefî gelê Kurd berxwe têk birin va ne hêza heteşê teniye ne ku ez Kurdek ne propaganda dikim bi rastî hêzê heteşê nikarin li hemberî Kurdan şer bikin yani van
insanı bi cesaret, insanı bi rumetin, insanı em heza xwe cesareti xwe ji mafê xwe dikin. Yani em Eva dikarin duyuyor bêjin bu boran em dikarin bêjin salek berê dema ku ketin Şamê ketin Efrînê û piştî diroşûn ketin Şamê wê demê jî plansaziya îsal kirbûn ku piştre êrişî taxên Kurdan û piştre berê xwe bidin Rojava. Yani dikarin bêjin ev planekî wê çerçevede. mêze bikin eger colanî wek serokê Sûriyê hatibe qebûlkirin vaya bi hêz colanî bi hêza xwe tenê nehatiye Belê. ser textê Şamê. Bi hezara grup henin, her grupekî jî bercewendî wî em bijin şexsî grûpî malbatî û hêza pêva girêdan heye. Giştî li dora wî komkirin hêzekî navnetewî nebe ne gengaz e, ne Xwe mümkün demsala e, hatine de ne Amerîkan pêkan e. stê terorê dirxist belê. Yani çûyîna colanî li ser Şamê wê demê vaya di prensîp da di bingeh da hevkarîkî û plansazîkê demdirêj e. Yani ev wê ev plan ji ew dest pê kiriye heta çarê çile, şeşê çile, hêcê çile heta na êdînê berdewam be. Heta ku dema wî qediya pêwîstiya wana ana bi şexsiyetekî bû rengî heye. Sadamekî daha piçûk çêkirin. Em bijin kesekî ku ji xûnê esas digre, ji xûnê jiyankê pêwîstiya hêzan bi profîlekî bi vî rengîn hebûn, li gorî bercewendiyê xwe aborî û siyasî ev anîne ser Şamê ew proje wê demê da çêkirin hîn berdewam e. Belê. Pirsa dawî wextê me jî li gorî Zoomê diqede. Pirsa dawî yani ev yekîtiya gelê Kurd û çar parçeyên Kurdistanê li Ewropayê wê berê Kurdan bide ku û wê helwesta van hêzên komploger ku dixwazin komployê berdewam bikin wê encamek çawa bixwarbîne. Niha hevalê hêja bi rastî Kurd dî nikarin erzan, teng, şexsî nel gor heqîqeta cîhanê, nel gor heqîqeta rojhilata navîn, em bijin nel gor heqîqeta sîstema faşîzm ya dewleta Tirk, nel gor heqîqeta dewleta sîstema Mola ya Farizan, nel gor heqîqeta Sadaman, colaniya vana ber çavara derbas bike şansekî Kurda bi vî rengî nebûne. Kurd mecbûr û komê xwe derxin bidine ber xwe li gor heqîqeta hem erdîngariya tiya jiyan dikin, hem sîstemî hey, hem jî mesela hêzên navdewletî gor vîjdan ahlak van pîvana tev bigerin li gor wî xwe bi rêxistin bikin. Belê. Yani ez viya bêjim gel hevgirtineke, hevbeşiyeke rihekî netewî bi zanistîkên netewî astekî xwe çêkir. Belê. Vir şûnda lê vaya têr nake. Vaya têr nake. Kurd di binê siya şûr de hîn jiyan dikin. Di binê pençe qirkirinê de jiyan dikin. Ji bo Kurd pêşî hebûna xwe biparêzin, eger tu tune wî gundewarê te bişewtin tu ji ciyê xwe koçber bivî, em bijin wek Celal Bûs esas Akçakale bajarê Kurdan e feqet Kurtê da nemane. Belê. Rast. Berê gerek tu xwe biparêzî ama parastin jî têr nake. Piştî parastin gerek tu statiya xwe mîsoger bikî. Ji bo vê rêxistineke netewî ji bo me pêwîst e. Belê. Koordinasyoneke li ser navê hemû Kurda biryar bide yek zimanê, yek dengê, yek devekî bi cîhanê re dîplomasî pêş bixe li ser navê netewa gelê Kurd koordinasyoneke dîplomasî pêwîst e. Di sisê artêşeke netewî ji bo namûs, şeref, erd, mal, milkê Kurda biparêze, Belê. artêşeke Kurdî pêwîst e. Eger ev hebe em ê teqe ser bikerin. Ama divê astanha şertê halê haziriyê hey, ev heybeta gelê Kurd ku rabiye ser xwe. Ev wek hîs kiriye ku man nemala gelê Kurd e. Eger ku stayîtiya çê nebe, bi vê hestê, bi vê zanebûnê ev berxwedan beyê ku lewaz bibe, bi vî şeklî bimeşe, çawan ha bayê qirkirina ku ser Kurda hate sekandin du roberê em bijin İsrail, hêzên navdewletî Amerîka û Almanya û Fransa, Brîtanya çawa daxuyanî da wê di teorî van daxuyanê nede vê vana bixine va
pratikê jî بله ji ber hêza gel ji tang û top ji artêşa hîn xurttir e. بله yani buna ekleyeceğim dikkatim bejin peşengi kur dibe baştır be fikrin baştır plan proje xwe hevpar bikin û gor bejî li gorî daxwazên yekîtiya gelê Kurd gavan babêj. Yani ew hêzekî ku anha vê rastiya gelê Kurd nebîne piştgûh bike rastî ne ew partî be ew malbat ew şexs be û were mehandin helandin. بله Sosyolojiya Kurdan ha hey deketiye holê tahlîlê xwe analîzê xwe gorî vî rastiya gel pêk neyne gelê Kurd dikare rastiyeke wî derketiye fêm dike astekî xwe çîbîye dikare ji bo te canê xwe jî bide ama di heman demê da dikare wî qîmetî di rojekî de jî bîne erdê bin ax bike. بله Gorî vî rastiyê kê tev bigere hem gelê Kurdê gorî bercewendiyê gel kê pozisyon bike xwe rêxistin bike hem ew ê qezenc bike hem tabii gelê Kurdê wê ew bibe بله serfiraz be ew bibe. بله em gelek spas kirin vay kere. Ez ê gelek spas kirin ji bo keda we Zor spas. serkeftinê dixwazim. بله تماشاوان برنامه مجارک میوانک ام گشتن داویا برنامه خو ام بخواست هول بدن بالی بکشین سر گشتدان لاوروپای و چارکین کردان یعنی چار علی کردستانی حوالی مکرم گوک بو میوانی ما ام گلکس پاسکن ام گشتن داویا برنامه خو بمین خوشید